Girestêrka Marsê. Mars an jî warê bavûkalên me. Mars an jî behram, yek ji 10 girestêrkên pergala tavê an goya rojê ye. Bi sedan salin Mars bûye sembola xebatên me yên li fezayê. Gelo çima mirovahî awqas bala xwe dide Marsê? Tiştek li wê derê heye û me ber bi xwe ve dikişîne. Ew tişt jî teorya Marsê ya ku ew dercihê bavûkalên me ye. Gelo em Marsî ne. Li gor teoryekê jiyan beriye ku bê dinyayê pêşî li Marsê dest pê kiriye. Teorî wiha dibêje. Kevirekî asîmanan li Marsê ketiye û jiyana wir tar û mar kiriye. Pişt re perçeyek kevir ji Marsê mikroorganîzma veguhestiye bo dinyayê. Bi vî awayî li ser rûyê erdê jiyanê rûdaye û em heta vê rojê hatine. Her çendî ev teorî nehatbe piştrastkirin jî bi rastî mejiyê mirov tevlî hev dike. Heke em li gor teoriyê biçin nexwe Mars cihê bavûkalên me ye. Lewma em awqas ji Marsê hez dikin û wê wek sembola fezayê dibînin. Eslê me ji Marsê hatiye û em birayê guhbelanin. Heke teorî rast be nexwe em hemû Marsî ne. Ango esl û feslê me ji Marsê hatiye. Mars mala me ye û divê em biçin wir li cihê bavûkalên xwe bi cih bibin. Lazim e em baş li xaka xwe binêrin û li wir jiyanekî ava bikin. Ji ber ku Mars xaka kalkên me ye. Kî dizane? Dibe ku di pêşerojê da mirovahî here û li mala xwe ya rastîn rûnê û çaya xwe vexwe. Kî dizane? Belkî li wir birayê me li benda me ne. Ku em neçin jî em bawer dikin.